Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweş halîn careka dî em wên geştine fêkûdo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bernama rojanan rapîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan a. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgo girêdayî bî bi rojê ve yan jî girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên hêja û xweş TV em hevrûke rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Îsmaîl Tahir Cangîr nivêser û rojnamevan. An heya Xwedê evrûke dê babetê me yê giştî bîtin ser rewşenbîriyê. Erê rewşenbîr rewşenbîrî çi ye? Kî rewşenbîr e? Em şîn bêjîne kê rewşenbîr aye miletê me çend beref rewşenbîriyê ve çûye û çend îstîfade li va pêşkeftinên vê gavê ku yên keftîne ber destê me çend pêş çend em bijîn pêşkeftin û mifa ji va teknolojiya vê gavê wergirtiye. Hejmareka diya pisyarên wekî va pisyara me yên rêzkirîn a nehiya Xwedê dê Ji mamostayê berêz hê nekirin. Hînên hêja û xweş divê jî şêne bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin digihîte mamostayê. Mamosta Îsmaîl destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara badîna. Zor spas ez jî memnûn im. Spas bo hewa. Zor zor spas. Mamosta em bêjîn destpêkê heker cenabê te pênaseyekê bidete ser rewşenbîriyetê. Dê bêjî rewşenbîriyet çi tiştek e? Erê peyveke dihêt û dêt mirovî aliyê tu çît çi tişt e? Rûşenbîrî hizr e, rûşenbîrî bijim sercemê yê serborê mirovê zana û şaraza ye di qonaxa borî de. Çi ev ê ji bijim berebab û berebabî hatiye veguhastin yan jî di nava bergê pertoka û destnivîsa de hatiye veguhastin. Rûşenbîrî nîmeteke Rebbil Alemîn di gel beşerî diket. Bizanît re xwe dorê wî çi heye, zanît paşerojê çi hizir, dîtin, boçûn, pêşbînî dê hebin. Ji ber hindê jî rûşenbîr ji texa bijaretê te hesab kirin. Ev rûşenbîriya henê bi zanînê, bi xwemandîkirinê tê te bijim wergirtin, îktîsabkirin wekî bi erebî dibêjin. Ne keresteyekê menewî ye di dest havêjiyê. Belkî mandîbûn û bijim berdewam dîvçûn pê dibêtin. Dîsa jî tu şêyî rûşenbîriyê bikeye keresteyekî hizrî di mêşka de tête parastin, tête bijim berfirehkirin. Her mirovekê ji sifrê dest pê biketin, bêguman dê serborê tê berî xwe xênîtin. Hemî biya baş de. Eger dîrok e, eger bêjîn kultur e, eger civak e, eger derûnî ye, eger abor e, heta dûmahiyê. Ev henê dê sifrê dest pê ket û hêdî hêdî dê gel mezin bît. Dîf asoyê wî yê eqlî yê mêşkî dê mirovekî gelek mezin jê derkevît an mirovekê navincî an jî mirovekê asayî. Bêguman ev wet henê jî hemî texeyeka bijare ne, hemî wexta civakî rêza lê girtî ji ber ew asoyê wayê mêşkî de hatiye şirovekirin û li ser xelkî hatiye belavekirin. Mamosta ev peyvê te gotîn heqet gelek dixemlandî û ciwan bûn. Bes em li civakê xwe, em şên va peyva li ser kê bidanî yan em bêjîn me hene yê ku xwe ev peyve bi xwe li xwe kom kirîn, xwe li va peyva xereka kiriye xwe dan? E bêguman yanî bajêr bajêrekê mezin e. Xwe berê jî yanî salê di hefteya jî dîv da salê di heştêya û salê di nota û kawdan bo kawdanî, qonax bo qonaxê mirovê di rûşenbîr li devera me xilas nebûyne. Belkî berova jî ev rûke bi seda, belkî bi hezaran navê diheyn xelkê me şanaziyê pê diketin. Helbestvan hebûyne, nivîser hebûyne, lavjebêj hebûyne, mêjonivîs hebûyne, mela û zana hebûyne, roşenbîrê civak û çakxwaz hebûyne, şexsiyat û kesayetî û bijim ev kesanê tenê hebûyne, rêberiya ya ya civakî ya kirî. Belê hebûyne û tu wextî jî de hebûyne û nûke jî yê heyn û paşerojê jî bawer nakem biriyên yanî nemînin. Ev rûke bajêr miştî kesê di roşenbîr e. Her êkê di biyavê xwe de. Bila em ser şaşê televîzyona nebînîn, bila em wênê de di rojnama de nebînîn. Ev e erkê yê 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 rojnamenivîsa ye li van mirova bigerin, bînin berçav bikin. Bes eger tu bi şêweyekî giştî biçî, belê me yanî bijim xelkê devera me yê xwe mandî kirî, kitêbê dinivîsîn, kitêbê dixwendîn, bawernameyê diînan, şiyanê di. Gelek gelek baş di hemî biyava de yê di vî bajêrê de heyn. Îhtîmale kartêkirineka baş ya kiriye ser yê ji xwe biçîktir jî yanî bêjin cîlê dîv xwe jî de bêguman ev eqliyat e, ev bêjim hizrê tenê hebûyne nûke jî bajêr gelek gelek yê dewlemend e bi kesanê di rojhevbîr. Mamosta cenabê te behsê salanên berê kir em bijîn çi 60 û 70 û heta vê gavê. Yanî hindek kesên wa sala de hebûyne jiyana xwe bi vî karî ve biriye vê ku em lê behs dikin rewşenbîriyet e, pîşe yan her tiştek e. Mamosta wekî simbula diyar in. Yanî heta vê gavê mirov dibêjît filan kes yanî navê wî wextê tînî tên cihê rawistanê ye heqet yanî xelk heta vê gavê dîv em bijîn hizrên wî kar dikin dîv nivîsîna wî kirî kar dikin dîv em bijîn her tiştekê wî encam dayî kar dikin. Tu dibînî ku li demekî wekî vê gavê de ev teknolojiya li ber destê me, ev pêşkeftina hemî li ber destê me, ev zû belavkirina hemî li ber destê me. Tu bêjî wextek bêtin yên vê gavê wek îwa yan li wa baştir jî lê bên ew ên salên şêsta û heftêya ku heta vê gavê em bi wat nalîn. E, çimku wergirtina roşenbîriyê bi xwe bijim proseyeka îktîsabê ye ya wergirtinê ye. Bo nimûne eger em behsî bijim salê şêsta û heftêya bikeyin dibînî hindek mirov hebûn bibûne hêma di bajêrê xwe de. Xelkê şerm jê dikir, xelkê bijim serê xwe belê belê rêzeka taybet lê dikir, şanazî pê dikir, navê di wel cihat înan. Evê tenê Ew rewşenbîrê klasîkiyê destpêkê bûn yê ku yan helbestê Xanî û Cizîrî ji ber dikirin, yan tiştekî ji bêjûwa miletê xwe dizanî, yan jî serhatî û serbor li dîwana digotin. Piştî hingî wextê nivîsînê hat, gelek ji wana bûne helbestvan, gelek ji wan bûne çîroknivîs, gelek wan bûne bijim hembêza rewşenbîriyê kir. Ev rûke jî şînwarê di wana yê diheyn. Yanî eger tu behsî Sadiq Behadînî bikey, behsî Sebrî Botanî bikey, behsî Mehmed Emîn Uthmanî bikey, Behsî Şêx Memdûhê Brîfkî bikey, ev ê tenê hêma yê vî cihî bûyne, yê vî bijim vê deverê bûyne. Wextê me ev mirovê tenê hebin, bi me'na wî wextî rewşenbîrî hebûye, rêz rewşenbîrî hatiye girtin, lew şînwarê wan, atarê wan, berhemê wan a yê yê nav destê xelkî de may. Ev rûke jî diyar e bi şêwazekî dî rewşenbîrîya hey. Heta ku li paşerojê jî ez eger pêşbîniyê bikem, Dibêjim eger ehdê yê yê pertoka ya kaxezî nemînîtin û bibîte bijim dîjîtal yan jî ewa em bijînê teknelojîya serdem, ewî wextî jî dîsa dê roşenbîrê dixwe, hizirvanê dixwe, kesanê di baş hebin. Xwe tu li hevalê dixwe yê di Facebookê bigere dibînî, îhtîmal e bara bi tirş wana ew bine vê ji guhdara, bes kiteka hey gelek tişekê berketî dinivîsin. Kiteka hey gelek kar têkin lê li cem we werî dikin. Kiteka hey bi rastî bi vî dewrê pêgihandinê radidibendî jî ev prose Diya berdewam bîte di hemî şêwaz û qonaxê xwe de. Zor can e. Mamosta cenabê te behsê kita kir daimen kit jî bi kêmatî ye lewa em dibêjîn kit. Baş e ev kite ne kêm e bo vî civakî yanî ya fer nebû ku pitir ji kita hebana yanî gelek hebana çimku civakek berfireh e ne wekî civakê berîn û kem bêjîn kêm kême ye her hindek ir erdekê û kêm bin. Vê gavê civakekî gelekî berfireh ye û ev tiştê berdest jî ne boçî nebû egerek boçî me bi xwe wisa bi kar neyîna ku xelk zêdetir hebîtin kitkite nebin gelek hebin heger ew gelek e hindekit lawaz jî bin çîç mişkîle nîne dê wextên dê baş bin yan heger gelek jî hebin belku navê gelekê de bila êkî duwek lawaz bin bes dê gelek jî baş bin tu nabînî kitkite kêmasî ye. Ne, çimku cîhana roşenbîrî, cîhana fikrê pêdiviyeke kite hebin. Yanî bo nimûne heta li welatê ji me pêşkeftîtir jî dibînî hindek ji wana yê navdar bûn, gelekê di roşenbîr bûn, bara pitir sewadnas, bara pitira xelkî yê bûne guhdar. Yanî eger tu bo nimûne behsî Rûsya bikey, yanî ez tu her du vêga fikê îhtîmale me zankoyê xilas kirî, me pertokê dixwandîn, Em neçên navê deha bêjîn. Yanî dibêjî Tolîstoy, dibêjî Poşkîn, dibêjî bi rastî. Eve lil'ilm Rûsya 500 milyon e. Eve xalek. Xala dî eve ye ku berdewam waez, mirovê roşenbîr, mirovê çira ew ê bîte hêmayî dî hemiyê li dorê twî. Yanî tarîxa me da sehkê. Were tu tu li qonaxa dî de berê xwe bidê. Gelê ca me bi xwe gazinde dikirin. Hikmê ku ez û tu her du mîdyakarîn. Me digotî duh xirya bûa sehafî. Hemiyê dinivêsin. Hemiyê dezgeha da kar dikin. Eve boçî çiku mişeyî lewaziyê peyda diketin. Bes eger ya kêm bît, eger bo nimûne em bijîn debera Badînan, eger me du kenal hebane, me du rojname heban, me du govar heban, ta nivîsîn çend hêztir bin. Ji ber hindê hizra zeîf, qelemê lawaz, boçûna lawaz di wan muesesata de nedibû. Ji ber hindê jî rewşenbîrî bi xwe daxwaz ket evê bêjim yê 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 rêberiyê diket, yê bîte pêşengê warê rewşenbîrî kitebin. Ev kitêb henê dê moxil û bêjinkey dê hindekê kêm jê derkevin. Bara pitira dî lazim e ji guhdara bin. Heta dîwana de gelek cara li kurdewariyê de bînî weke mirovekê bi serbor li rexekê dîwanê rîş baxar, îhtîmale 50 mirovê dîwanê de an 30 mirovê dîwanê de rikt wî difikirîn û pisyar jê kirin û guhdariya wî dikir. Ev e tu çi dibêjî tu warê kulturî de an tu warê bêjîm rewşenbîriya ya milî de ya şe'bî de. Pa tu çi dibêjî eger tu bêye ser astê îxtîsasê yê taybetmendiyê wî wextî dê bînî êk yan du yan sê yan pênc yan tu bilê desta em bêjîn dê kit bin û xelkê dî hemî dê mifay ji zanîn û zanyariya wan wergirit û ev e sunneta jiyanê ye jî. Yanî di her qernekî de bo nimûnekî hedîsê pêxemberî de hatiye aleyhissalatu vesselam yê dibêjît li serê her qernekî mirovek dê ê dê vî dînî nîket bo nimûne. Bi me'na ellameyek, bilîmetek, ebqeriyek dê hêt ew dê bîte cihê kartêkirinê li ser cemawerî hemiyê. Dê bînî di nav miletekî xirekê de êk yan du yan sê yan pênc helbestvan tenê navdar bûn. Lil'ilm di heman dem de belkî 4000 hozanvanê di nav vî miletî de heyn. Eger tu her miletekî ji mileta hesab key. Ji ber hindê jî pêşeng lazim e kêm bin, rêber û serkirde kêm bin û re'iye û sewadenas gelek bin. Zor can e. Mamosta ez dê biçekmî me ser vê xalê li berî em bêjîn salên berê de bêjin ew kesê xwendeva bîtin, ew kese rewşenbîr in. Nimûne em bêjîn êkê li hucrekê xwendî, li mizgeftekê xwendî, her cihekê xwendî mamostayekê ayînî ye. Mamostayekê xwendingehekî ye, dihayê te zanîn ku ev kese kesekê têgeştiye wekî vê gavê cenabê te gotî. Serê dîwanê de rûyîn te xwarê em yê dî hemî de wî fikirîn ka dê ew çi bêjîtin. Yan re'ya wî dihayê te wergirtin beramber em bêjîn hindek tişta wekî ku bav û bapîra û me diyar kirî gotî da re'ya wî hête wergirtin. Tişt li deverê bê wî nethate kirin îlla da re'ya wî hête wergirtin. Bes em ê berawirdekî kin gel vê gavê. Me zankoyê tey, me peymangehê tey, me xwendingehê tey û heta dîmayê. Boçî eve hemî evê ku li vara dixwînin yanî rêjeka geleka kêm jî li vêrê derkevt yanî boçî me nîv jî nebû me rubi jî nebû yanî heke tu li poleka zankoyê sehkê belku du ew nebin cenabê te çêtir min zanî du ew nebin yên ku wekî ku vê gavê ku li berê hatine bikarînan vê gavê bêne bikarînan. Belê. Li vêrê xwe eve jî hemî komê civakî Em nabêjîn hemî dê bine rewşenbîr bes yanî xwe du jî. Mukemmebit me nebêt bajêr li ser taybetmendiya hata belavkirin û derbas bû. Yanî eve jî hemî komê rewşenbîrî ne. Yeketiya nivîsera komek e. Rêveberiya rewşenbîrî komek e. Sendîka hunermenda komek e. Sendîka rojnamenivîsa komek e. Wextêk bûne bajêr bo kom komel wêrê jî ka çawa berê me behsî koçko dîwana kir. Vêre jî her cihek wek koçko dîwaneka hey. Li wêrê jî kitkite ne, gelek kitkiteye tu wana bo şit bin. Ji ber hindê jî tu dê bînî roj bo rojê jiyana mileta ya hizrî ya rewşenbîrî pêş dikevîtin. Yanî eger em behsî rojname û govarê xwe bikin. Gelek cara em rêwresma da li 22 Nîsanê ku sala bijim ya sersala rojnamevaniya Kurdî ye em dên behsî Miqdad Midhet Bedirxanî ke, dên behsî Rojî Kurd ke, dên behsî Ronahî ke, dên behsî Rastî ke. Ev tiştê ku de bijim rojname û govarê derkeftîn. Hindî di mêjûya devera Badîna de rojname û govar derketîn. Xweş 1898 eger em Kurdistan Badînî hesab keyn, em jî Kirmancî hesab keyn. Heta evro ke îhtîmale ev rojname û govarê ku ji van 10 sala derdikevin, temetî wê jimarê hemiyê bin ya ku bi dirêjiya 100 sala derdikevtin. Ev e xaleka giring e bû. Çiku me li devera xwe me xwendin nebû. Me qutabî hebûn heta pilêt nizbêt xwendinê dixwendin. Kesê kêmeka bijim amadeyî xilas kir. Peymangeh û zanko nebûn. Ev rûke pênc zanko li Duhokê. Heke em bijim behsî devera Badîna bikin. Pênc zanko anko salane yê 2000 kadirê bekaloriyosê xwedan bawername bû te dertêxî texerruc diketin. Anko 5000 eqlêt niyet bû te ber dete bajêrî ku hemî jî rewşenbîr in. Bawer bike wextekî ji wexta eger êkî bekaloriyos li Duhokê heba yanî tiştekî gelek mezin bû. Nûke. Bekaloriyos hindê mişebûyn ji xelkê diyê bê şehade pitirê lê hatîn. Ev taban cihê şanaziyê ve pêşkeftin e. Bes lew dibînî bi dirêjiya bijim wê tarîxa me digot ku salê 20 û 30 heta ku bêjim sala noto êkê احتمال 600 700 pertokê badîniyet çap bû pitir ne. Çiku nivîser kêm bûn, dezgehê çapê jî kêm bûn. Were salekê de ihtimale 500 kitêb li devera me têne çap kirin. Heke tu spiyerês keftekarî, êketiya nivîsera keftekarî, çap û weşan keftekarî û evê til ser bijim erkê xwe, serparê xwe çap diketin û zirûfê dahatî baş bin. Ey wextê dibînî êk sal da bedelî 100 sala yan 70 salê çapa kitêba di salekê de êne çapkirin. Ev e pêşkeftina bajêrî diyar ket. Ev tecemmuatê heyet fikrî her êk rolê xwe dibînîtin. Nûke zanko tecemmueka fikrî ye. Em bêjin pênc zanko yanî pênc tecemmuet fikrî. Em behsê êketiya nivîser hatiye, yani sendika rojname nivîs hatiye. Bittabit ew jî hosa. Hindek wana dê bijare derkevin, bara pitirêt wan jî dê guhdara bin û dê îstîfade an jî mifa wergirtinê ji wan bû çûna niyet ew ser û rêber ihtimale tefkîrê tê de dikin û berdene nav civakê. Baş. Mamosta baş e pa eger çi ne dema em bijîn her dîwaneka çêbît her cihekê çêbîten dê hête gotin ku takê Kurd yê em bêjîn xemsar e beramber rewşenbîrkirina em bêjîn xwe boçî ev e guneheke em beramber xwe dikeyn ev e tawaneke ev e çi mesele yanî boçî em ê ku du tawanbar bikeyne bi kêm rewşenbîriyetê. Çinku me xelkekî hey eslen rewşenbîrî bo wî xem nîne û ev xelke bi rastî jî rêjeka mezin e newa biçîk e. Paqijî û jîngeh bo wî xem nîne. Parastina bajêrî ihtimale Hebûn û nebûn bo wî xem nîne. Yani hindek xelkê peyda bûy texeka ya civakî ev çe bo wî xem nîne. Tiştê xirab zîka bijin civak pê kartêkirinê lê diketin ev e jî ya hey. Yani bo nimûne eger me çakxazekê yê civakî hebîtin û me pênc mirovêt xirab hebin barke ew çakxaz kartêkirinê dê li kêma ket bes evê xirab dê kartêkirinê li geleka ketin. Xwe gelek cara bazirganî egerekê serekî ye. Yani gelek cara dê hema hizra xwe evê diya da bike. Kafeya da bike meselen. Bi gavê Duhokê ihtimale 600 kafeyê dilê heyn. 600 kafeyê dilê heyn hemî teweccuha wan arasteya wan bazirganî ye. Yani kêş wan a hizir kiriye mêzeyeka biçîka wekî vê danît çar rojname û çar pertûk li ser bin ew ê biçît li wêrê qehwekê vexwot yan heta nargîlekê bikêşît yan heta li gel hevala. Şûnê wî nabî seyda hekere weke. Belê Xelkek belku nebî şêtin şêtin dafi'ê bêjim yê bazirganî û dafi'ê yê rewşenbîrî her duka pêş ve bidete şûnî. Here çeyxana meçkoy li Hewlêrê me nimûne ne li welatê me. Bawer bike şairê li wêrê çêbûn, rojnamenivîsê li wêrê çêbûn, helbestvanê li wêrê çêbûn. Boçî çimku biyavekê daye pertûkê û rojnamê û radyoyê û ihtimale mêzgerdê kenalê satellite li wê çeyxanê be û hevalîniya medyakara û edîba û hunermenda û nivîsera xelkekî dî jî hatiye di vê meydanê de. Kartêkirineka mezin a kirî. Me li Duhokê nebît em şên hindeka wê bikeyne ew. Bûbûre. Bo nimûne em vê gavkê eger kafeyekî ji kafeya çar kitêb û çar rojname lê hebin ez û tu jî şê biçîne wêrê. Ekîd. Wextê ez û tu çûne wêrê me dest da rojnameyekê em dê kartêkirinê li du cihêla keyn dibêjin berê xwe bidê seyday bernameyekê li televizyona Badînan sat hey tê te vêrê qehwê ve dixwe cerdekê dixînît ew dê bi te dê bi te daxbar bî dê kartêkirinê li wî key ihtimal ew jî roja paştirê te cihê te dê dest hafta rojnameyekê bila nexwînî jî. Dê kitêbekê destê xwe da întobet bila nexwînî jî bes dê bîta tiştek dê pê fêr bîtin dê kartêkirinê lê ket. Ji ber hindê me got ka çawa xirabî kartêkirinê li civakê diket û hêdî hêdî eynen başî jî kartêkirinê ket. Rasta xirabî pitir lê diket. Bes başî jî ew rêja lê diketin ne geleka kêm e ku mirov êk car bêhîvî bibît ya iz bibîtin. Xwe li vêrê min ya kafeya nimûne îne. El emthile tudrab wela tuqas. Em şênt hemî biyava da yani biyavekî bo rewşenbîriyê vekin. Cihê şûlê xwe bû nimûne min mêzeka danaye jor ve çar rojname û çar guvarê ser. Wextî biraderek tê de rêveberiya min şûlekê hey heta ez şûlê wî bi çarêkekê yan 20 deqat qetînim dê xwe bi rojnamekê ve mijî ihtimale dê du xeberiyet rojnameka war anî ew rûxînît. Ev me faydeyek gihande wî. Dê sehketê du perrêt kitêbekê dê xînîtin. Yê romanekê an ya çîrokekê an kitêbeka roşenbîrî bo nimûne. Ewî wextî min faydeyekê li wî kir. Çiko du per xwendin. Wextê wî wextê xwe pê ve borandî bes eger bo nimûne me 300 400 fermangehê li Duhokê hene em behsî bijîn daîre yanî ofîsê fermî. Eger her êkî ji me ev tişte kir bar bike wekî Ewropa êdî dê bîte tab'ek dê bîte rewiştek. Tu wextê di pasê de an jî taksiyê de ji Duhokê çiye Hewlêrê di kitêbkeka biçûk berî ka de tu jî êkî wekî êkê Ewropî dê xwe romaneka Tehsîn Nobişkî be an dîwaneka helbestê Mayê Teyîbî be dê xwe mijîlkê dê xwînî heta tu diheye Hewlêrê. Êdî wextê me dît civakê me welê hat. Bawer bike xwe tu yê li hîviya êkî jî li ser resîfî dê xwe pê ve mijîlkê dê du sê perrekê dî xînî. Em wextê methêt Ewropa dikeyn. Ewan rê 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 û cihê çêkirîn. Rê û cihê çêkirîn ku ev tişte peyda bibît, çê bibît. Yanî li het li Yabanê bo nimûne cihekê rawestandina pasê ye. Tu dixwe lîviya pasê girî, ewana pertûkxaneka tê de çêkirî. Di pertûkekê îniyê derê heta pas te piştî 5 deqê dî yan 7 deqê dî ew xwe wa 7 deqa jî ji destê xwe naketin. Ev tiştên henê mefrûda hebin. Gelek bizav li Hewlêrê hatine kirin pertûkî gîrfan, ew bijim romanê biçîk ev ê Agatha Christie wana ev biçîk çap kirin. Fî sebîl ev tab'e çê bît. İhtimal e piçek serkeftin tê de îna ez nizam çend. Bes li Duhokê ev bizave eslan nehatîne kirin. Ev çi hemî bijim berê xelkî pitir dene roşenbîriyê. Bes berova jî ew reftarê evrûke et eqlê tacirê me de têne kirin pitir eqliyeka bazirganiya îstîhlakiya kêşana cumhuriye nebû me besêt roşenbîrî. Ji ber hindî jî bû me xemnîne. Pitir bû me tiştê zereq wereq, le'bêt biçîka, tiştê xwarinê, tiştê ciwankariyê, tuhefiyat û ew çi dibêjine ev ê şînwara. Ev ê bû me pitirê dayîne niyasîn û reklama bû kirî ji ku dafeekî diyê roşenbîrî li pişt hebîtin. Nihaiyen dafeê roşenbîrî li pişt vî tiştê bazirganî nîne. Lew îhtîmala kartêkirin gelek cemawerî nekiriye. Eger ev rûke me 15 kafê hebûn, xwe em jî xelkê vî bajêr nîne. Yani ez îhtîmala pênc şeş hevalek em derkevîn çîne kafeyekê çîne cihekê bên vedan heftiyê carekê duwa. Hevalet rojnamenivîs wetken, yê hunermend wetken, yê nivîser wetken, yê hemî wetken. Bes eger çar pênc kafeyek an jî çeyxaneyekê roşenbîrî hunerî hebe mam neçûne wêrê. Kê ne rewaç. Xelkek da dîf me raêt. Ew jî kartêkirinê em da lêkeyn. û îhtîmale da gelek sohbet çi bin bît em helbestvana çêken, çîroknivîsa çêken, nivîsera çêken, mîdyakara çêken. Xwe eve jî hemiya hatiye kirin berî wextê min Çeyxana Meçkoy li Hewlêrê an jî Şe'b li Silêmaniyê kiriye nimûne. Xwe me li vêrê jî îhtîmale me me serborek hebûye li Hewlêrê û Silêmaniyê lew jî em pê daxwaza wê tên ku hebî. Ku tiştekî wisa li Duhokê jî hebîtin. Bêguman. Mamoste eynî cenabê te behsê wê çendê diyar ketin ku ne wekî ku hindekê ji me his dikin ku vêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê yan em bijîn layenê peywendîdar milê her êkê ji me bigirît were te vê te nevêt yan em bijîn were ev em bo te cihekê çêkirî were li vêrê rewşenbîr bibe. Yanî ev e ne mercek e ku ev hizir em bijîn ne ya dirist e ku île em bêjîn vêtin hikûmet yan layenê peywendîdar me rewşenbîr biket. Her tiştekê hosa bîtin yê bi xurtî û were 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 tebîî nahête wergirtin. Viya bîtin mirovî ew heze û ew viyane hebî çimku ev e ne tiştekê xelet e ku ez min heza vî tiştî na. Ev e tişteke bo pêşkeftina te ye, ev e tişteke bo bijîn başiya te ye û bo pitir berev pêşvebûna civakê ye. Merema min vêrî tenê ew e yanî ku cenabê te digel hindê ye wî hizira ku hindek kes dikin vêtin hikûmet dezgeha veket ev senterê hatine vekirin vêt ev e xelkekî rewşenbîr kin ev e bilekis ne ew e belku rolê hikûmetê jî te bît bes ne pî astiyê gelek ji me hizir lê dikin. Kak Bilbil, nisbet rolê hikmetê bêguman nahête mandelkirin. Yani her bijim ev saziyet nûke em behsê wa dikin. Sendîka rojnamenivîsa ye, hunermenda ye, ketiya nivîsera ye. Heta rêveberiya roşenbîrî, wezareta roşenbîrî ye, heta senterê hatîne danan. Senterê roşenbîrî, tîpê hunerî, rêxravê civakê sivîl. Ev e hemî tiştekî baş e. Bes çi dimînî? Dimînî cemawer, xelk. Xelk çend arezûya roşenbîrî, hunerî, hizrî heye. Ev e yek. Du, tu dê şey kartêkirinê li çenda key bîniye vê alemê. Ez li sefa duê navincî bûm li Memê Alan sala 81ê. 80 yan 81ê. Biraderekî bi te'dayî ez birme yana Nûhedra. Gotî Sadiq Bahadîn dê semînarekê det. Min çi ji we tişta nedizanî. Sapa yekê mutewasite yanî emrê min 13 yan 14 sal. Belê. Ez gotem îlla dê û ez tenê naçim û sebram tenê ez gel çûm. Heta vê gavê ez şanaziyê bi wî biraderî dikem ev ê sala 81ê berê min daye yana nûhed re ez Sadiq Bahadînî bibînim. Û piştî hingî ev heze bo min çêbûn. Û eger me pare hewan me rojnama hewkarî kirî. Û eger me rib'ek heba me da bi govara Karwan a jiya Beyan. Û piştî hingî jî me ev cîhane girt, ez hemî wê qenciyê bo wî biraderî zivirînim, ev ê bi te'dayî ez ji qutabxanê birîme dîdara Sadiq Bahadînî ku semînarek bû, ez xul dûmahiyê ji pêr ve rastê bûm, kursî nebûn em ser rî nexwarî. Eva henê we ez dibêjim, senterê roşenbîrî dê hête danan, tu neşî xelkekî bi te'dayî roşenbîr key. Bes tu dê berê wî xelkî deyê ev ê arezûyê roşenbîrî hebin. Ez dê bo te encama bêjim. Neh sala şûlê min senterê roşenbîrî bû li Duhokê. Xweş 2003 heta ku 2012 an bijîn serê 2013. Di van neh deh sala de ez şêm bi data, bi belge ez bijme te me nivîserê çêkirîn, me çîroknivêsê çêkirîn, me romannivêsê çêkirîn, me sehafiyê çêkirîn. Derçûyê di bo senterê roşenbîrî ne. Berî bête senterê roşenbîrî mucerred qutabiyek bû li navinciyê an amadeyiyê. Sê sala, çar sala, pênc sala biyav bû hate xweşkirin di wî senterî de. Xol dîtin, workshop dîtin, mamosta dîtin. Di semînara de rênişte xarê, pişikdarî di xola de kir, kitêbek dixwandin, du sê rojname rojane dihatine ber destê wî. Piştî sê çar saleka ev arezûya li def wî hey, me seqil kir û me şiya pêş bêxîn û Ji bilî vê ku mîhneyeka baş bi xwe girtî ku me gotî mîdyakar yan nivîskar yan çîroknivîs yan heta dûmayiyê yê fêrî sîstemê demokrasî bûy ka çawa 50 cihêl dê rînexarê konferansê senterî kin bo nimûne. Ev ê jî xwe emeliyeka bi sala hînî ne. Babêt me şêst heftê sala emir birin neşiyan kelîma demokratî îstîab kin. Demokratî çi ye? Çi ku wan nedîtbû, wan Melik dîtbû, wan Ebdkerîm Qasim û Mehmed Hesen Bekir dîtbûn. Wextê 50 cihêl çine di qaekê ve, 15 dijinê em dê xwe hilbijêrîn, ew 35 dî denga dene wana, ev ê ji xirabtir denga tînî bîde serokê senterî xwe. Ev e bi xwe Ewropa û Emrîka parekê mezin lê xerc dikin heta vê emeliyê nîşa zarokê xwe bide. Wextê vêca ew emeliye bo wî bît çend ya bi mifatir e. Û ege şikestin xwar neçûye hilbijartinê parlemanî a neçûye hilbijartinê master yê li senterê roşenbîrî feşelayînay neçûye hiştiyê dê bo wî bîde tecrube ege subahî mezin bû xwe bo parlemanî hilbijart an xwe bo şûlekê girîngtir hilbijart bo nimûne heyet bilindê sendîkaya û êketiya û heta dumahiyê. Li vêrê senterê roşenbîrî saziyê roşenbîrî hemî corê xwe ve. Ku te bêjim roşenbîrî yanî roşenbîrî huner û çi qotayê tu yê. Bi hemî tayê xwe ve kartêkirina li cumhurî kirî. Cumhurekê bi kêşayet nav dezgehê xwe de û kartêkirineka erênî ya lê kirî ya ya îcabî û yê şiyayî bibîte qelem û hebûna xwe îsbat ketin. Zor can. Mamosta cenabê te behsê xwendingeha kir ku em bêjin wa salên ku te kar kirî belku kesê li xwendingeha îne û evroke bûyîne rewşenbîr û heta dîmayê. Başe rû lê xwendingehê her li polên destpêkê û heta em bêjin mirov çîte qonaxên bilind. Rû lê xwendingehê çi ye? Hem ber rewşenbîrkirina civakî êk, hem ber rewşenbîrkirina wî xwendkarî ew ê çîtin, li ser kursîkekê di rûyim te xwarê û em bêjin çend saeta guhdariya mamostayê diketin. Rû lê wa tu li Herêma Kurdistanê tu çawa dibînî? Belê. Rolê xwendingehê an rolê xwendinê bi şêweyekê giştî, rolê menhecî yê peyrewî ez çi nabînim. Yanî ev e kartêkirinê naket. Xwendingeh avahiyek e, çend jorek in, peyrew yê danaye ji layê lijneyeka bilind ve fêrkirine vêca her babetekê hebît. Bes li vêrê rolê mamostayê dimînît. Tu li xwendingehekê bî mamostayê te bes coğrafiyê û ilûmê û we tişta bizanît bes dê wê nîşa te det. Eger mamostayê te nivîser bît û çîroknivîs bît û şair bît û mirovekê yê netewî bît dê te li ser wê pêgehînît. Rolê mamostayê li vêrê diyar e. Boçî pitiriya derçoyê di qutabxana amadeya birayetî bo nimûne. Ew kesanê di netewî û pêşmerge bûn salê di heştê ya. Çiko mamostayê wan hemî netewî bûn. Boçî qutabxaneka wekî Memê Alan qutabiyêt wê gelek bîrtî ji bo nitwarê netewî de, çiko kartêkirina mamostayêt wa bû. Eger ez bo te navêt wan bêjim, hemî hêma û elamêt bajêrî ne ev bike. Ev ê ku wa sala ders dane me. Boçî dê bînî qutabxaneka dî astê wê nizimtir bû yê netewî. Çiko mamostayêt wê mirovêt gelekêt asayî bûn. Ger rêzgirtina min bi wan ku alim in her êk mecalê xwe de. Bes ev biyavê netewîbûnê min di van du qutabxana de dît. Pitir lew min navêt wa înan. Eva henê pitir kartêkirina mamosta ye kanê mamosta çendê zana ye, çend ulûma zanît, çend şit kartêkirinê li qutabî bike, çend şit berî wî bide te, hindek tişta ku ne di peyrewê xwendinê bi tinê de hebin. Çiku li hemî gava em bijîn, bawername me dan te ser rêkê. Bes me nakete alim û ebqerî û bilîmet û eve. Jîratiyê dekaê filanê nadet. Divê tu piştî hingê bi rêka mamostayê, bi rêka pertûkê, bi rêka xwendinê, bi rêka xwe pêgihandinê tu xwe pêşve bibey. Gelek îhtîmal e xudan bawernameyê heyn, seqafeta wî ew nîne rojnameyekê bixwînît. An erîzeyekê bo dayîrekê binivîsît û bawername ji ku hey. Gelekê hey di bê bawername ne, gelek û gelekê di roşenbîr in û di hizirbar in û di aqil in û tiştê ew dinivîsin kartêkirinê li civakî dikin. Îden xwe seqilkirin, xwe pêgehandin, xwe pêşvebirin bijim pitir proseyeka ya ya dahênanê ye, ya behremendiyê ye. Ne ew e ku min bawernameya hey ez xilas. Û û tiştê yê yê giring vêre min viya ez bêjim. Domahiya hîviya ew nîne tu bawernamekê bînî. Belkî ew destpêka avakirina hîviyeka mezintir e. Înana bawernamê. Bawername baweriyê dide min. Tişte min tu muehelî, ev e bekaloriyos filan bijim zanistî û şinî vêca tu dê bo xwe avakirinê qonaxeka dî dest pê key. Ev e eger em behsî xalekê bikin. Xala dî gelek cara wisa çêbûy miroveke bawernameya hey yê li wêrê rawestiyay. Wekî wî miroviye ew ê 10 salat westiyet, 15 sala dê muessesa wî, saziya wî bînît bijît ev mirove gelekî zîrek e, gelekî westiyay, gelekî dilsoz e, gelekî mandî bûy muessesê ve me kire rêveber an me kire berpirs. Ew dê wisa tesewirê ket ku rêveber yan berpirs ew diyarî ye, eva pişiyanêt wî yê di salê borî hatiye dan, dê li roja êkê bîte rêveber êdî çi şola naket. Dê şola bi xelkî ket û bi caşnî etayê wî hêdî hêdî dê nizm bît. Ev xwe bilekis em di saziyê de dê hevalekî hilbijêrîn gelekê mandî, gelekê dilsoz, gelekê zîrek dê keyne rêveber, dê keyne berpirs. Divêt ew pitir şiya berî hingê xwe bi westînît, dê bijît manê va şiyana, vê mandîbûnê, vê westiyanê ez ê gihandîme vê pilê. Îde neve qonaxeka dê bi pitir boşûr bike. Ya me ne em bi diyariyekê, bi hediyekê zanîn ku ev e padaşkirina min a, westiyana min a salê di borî ye. Lew êdî îş îbdaê de rawestît, şûlî de rawestît, tevkîrê de rawestît û ji danekariya mekena rojane ya saziya xwe de rawestît. Zor can. Mamosta em divê peywendî wergirîn û vegerîn re. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah eger fermûy. Alo êvar baş. Ser serê min zor spas kerem ke. Belê bi xizmeta me di nava stûdyo û şirka bername de dikim. Memnûnê te me kerem ke birayê min. Belê helbet rewşenbîriya civakiyan ku bijîna xelkî. Belê. Belê ez xwe min divê de amacê xala bide. Belê kerem ke. Hemû ser babetê hewa. Belê. Eger em bên amacê bidin rewşenbîriyê ya welatî nê welatî insan. Eger bên û ser civakê xwe behs bikin. Piraniya xelkê me berê rewşenbîriyê û seqafetê vînî ne. Yani eger em bên amacê xala bidin û nimûne em hiç giringê pertûk nadin. Û ez vê tiştekî nazivirînim bo hîç dezgehekî an dezgehekî hikûmî bîtin an çi. Ez vê tiştê hemî zivirînim bo dayik û baba. Çunku ji piçikatî dayik dixwin terbiye nade meselen borê rewşenbîrî û astî berz dikin heta mezin bî bibîte 18 sal û 20 sal ev kesê bîte kesekî rewşenbîr hez û areza bû çêbike. Belê. Belê bi hêvîdar im ku ev dayik û baba ku Zor zor spas bo te kak Abdullah bo çûneka cihê xwe de. Ku biçin astonê rewşenbîrê berz dikin hemî Belê zor zor spas. Mamosta kak Abdullah behsê wê çendî ke dibêjten rolê dayik û babayê lawaz e lewma neweyên em bêjîn rewşenbîrî kêm lê peyda dibin. Bêjtin ez navegerînim bo wê çendê ku dezga em bêjîn xemsar in. Belku bêtin dayik û bab li wekî xwendingehekê lê bên berî kesan biçîte xwendingehekê yan timamkerê xwendingehekê bîtin. Timamker cane yanî heta ku te kelîma timamker neînay ez xwe ihtimalê da bêjim wisa nîne. Êk timamkerê êkî ye. Bes her çawa bî deybabê me jî her têkela vî civakî ne yanî ew jî kulturê civakî ye, zanîn û rewişt û tîtal û heta dumayiyê vî civakî ne yanî. Anku em hemî verêjekîn ev e xalek. Xala dî deybab ne mercekê serekî ye. Yanî gelek deybabê heyn xwendevan e, xwedan bawername ne, nav xelkî de navdar in. Zarokê wan bi kêrxwendinê nayên û çine cîhaneka dî. Bine bazirgan, bine dikandar, bine hindek şûlê dî dikin. Gelek jî ket heyn deybabê wan kasib in, cotyar in, ne dixwendevan e. Dibînî zarokê wan a bîrtî ji derketin ji ber dê jî kurd bêjin ji xuliyat bin welî û ji weliyat bin xulî çekî wisa yanî. Ev he warid e yanî min biya ez îşaretê bidemê. Xala diya gelek gireng civak pêdivî sal bo salê pêş bikevît. Yanî salê hefteya 85 sedê ji xelkê devera me nexwendeva bûn. Yanî xwendin û nivîsî nedizanî. Ji bilî Fatihê û Tehiyatê ku bo nivêje dihate karînan, tiştekî dî yê xwendin nedizanî. Hemî kulturê kevnê kurdî kurdewarî bû. Gotinê di mezina bûn, serhatî bûn, çîrok bûn heta dûmayî. Pîçeka dî pêş keft teqrîben nîvî bû. Pîçeka dî pêş keft bûne sê çarêk. Eger ez vê gavê bêjim evê nexwendeva me got tebeqa ya ummî, Salê şêsta û heftê ya bêt emrê Xwedê kirî. Zarokê wan hemiyê fêrî xwendinê bûn. Çiko medrese mişe bûn, zanko mişe bûn, peymangeh mişe bûn. Bes xwendin nebû esasê rewşenbîriyê. Qisam li vêrê çi ye? Xelkek hate bijim layê fêrbûnê. Vê gavê 85 sadê ji xelkê me dixwînin û dinivîsin û xwendevan e. Ji wêrê kanê civak dê çend jê di va xwendevaya, va xwedan bawernama êdî kete hêma û roşenbîr û çêke. Ew giring e. Me mişkîleka gelek mezin a Kak Bilbil. Mirovê Kurd, ev xwendina min e. İnşallah ez ê xelet bim. Mirovê Kurd zîka mirovê zana û roşenbîr kartêkirinê nake, pêdaxbar nabît. Yani te nimûnekî me behsê Rusya kir, me behsê Tolstoy kir. Rusya 400-500 milyon mirov lê dijîn. Dehêt wekî Tolstoy şiyan civakekê roşenbîrê pêgehiştî Rusya çêkin. Anku nivîsîneka wî, pertûkeka wî. Kartêkirina xwe dikir. Kartêkirina xwe li ser bi deha milyona dikir. Nûke her kurdekî Tolstoyê dibêt. Dê bilê wî girî dibişte bira kilînsa camê ra nehavêje cadê. 200,000 seyareyê li dihokê. Heker her êkê kilînsek havêt, eva 200,000 kilînsê pîs ketine cadê. Ev bes kilînis e. Eh, 200,000 qopkê cigara. Û bêje reqemê mezin bêje yê zerfê cipsa, yê bitlê pepsiya, qodîkê nizanim çi tişta. Îden me bajêrekî ji gilêşî bi xwe çêkir. Wextê em bijîn jîngeh. Wextê seydayek tê bibe behsî jîngehê dike, tu di rojnamekê de, televizyonekê de yan mamostayê me ye li kulîcê yan jî li amadeyiyê, pêdivî ye ew kartêkirinê gelek mirova biket ku bêjê tu rast e, mafê jinkê pêdivî ye ez parêzim. Mafê mirovî dibêt ez parêzim. Ez yê dilsoz bim bi welatê xwe. Ez yê netewî bim derheqê vê axê de. Min jêyatî û întîma hebîtin. Ne her êkê em dê vê gavê axivîn dewrekê de bila me 40 qutabî hebin, dê her bijî her bijî gel em derketîn careka dî cigara xwe şişe û tiv havête cadê de. Ha li vêre roşenbîrî çawa diyar bît heta em malê xelkî dibînîn, çin alemê dibînîn. Hindek erda ez cigar kêşim. Li hindek welata em çûn em qopkê cigarê me mehtil bûn. Min navjne kîrê. Yani cade ji malê me paqiştir e. Rasîf wesayê huliyet û şey pêxas û bi gorê ser re bêyû biçî. Berî de kesê qodîkeka pepsiyê an qopkekê cigarê an kilînseka kar înay nehavêtiyê. Tu neşî pavêjiyê. Xelkek hêjtayê roşenbîr e. Heker te havêt dê gazîçe te dibêje te mama ew ê gilêşê xwe rake şwêrê. Dibêjî min nevê dibêjî ne manê hedîqe jî muhtacî bi te nîne. Here bêra he 50 metre here salkeka wî rê pavje twêrê de. Hêj xelkê roşenbîrtir lê hatî. Nûke hemî gilêşî nehavine nefsê salka gilêşî de. Bo nimûne tu dê bi xwe qalkeka dondirmê kirî. Ew ê dariyê tu pê dixwî dike salkekê de. Plastîkê wê dike zerfekî de, sirkekê de, ew zerfê wereqî dike êkadî de. Çiku şerîke, kompaniyê heyn, êk bes darî bi xwe dibet, êk bes plastîkê dibet, êk bes wereqê dibet, kaxizê dibet. Sehkê wan çend pêngavê di pêşkeftinê de havêtîn. Li def me eslen me salkê gilêşî nînin. Eslen me roşenbîriya havêtina gilêşî bo nav salkê me nemaye, me nîne. Wallah we billeh we tilleh. Ew cihê eslê dewamê dike. Me salkeka gilêşî ya dane ber dergehî, ya cigara pitir. Cigareyê li hemî erda bes salkê danîn. Maşallah. Cokê daye tên ser rastîpiyê tên ser kaşiyê tên ber dergehiyê tên li bin salkê tên bes salkê bi xwe danînin. Seke vê eqlê temerrut. Ev xwendineke bo şêwê reftara me, şêwê teserrufa me weko Kurd ez bêjim. Li cîhanê ez nizanim wan hindek prensîpê heyn bi rastî mirov şermê jê diket. Yanî heta îaza nivîsînê ya reklama got neşiyayîn va bigehîne nav xelkê xwe. Yanî gelek tiştê hene heqîqet wekî destpêkê jî cenabê te gotî me yê înay û dîmayê em bêjîn serkeftin ser neyna. Baş e bo em neşiyayîn va tişta bîn. Bo em neşiyayîn va em bêjîn bila adat bin, bila teqalîd bin, bila tişt bin. Bo çi em neşiyayîn va tişta bin? Yanî em neşiyayîne ez nizanim muesesatên me gelek cidî nebûyne, mirovên rewşenbîr gelek neşiyayîne kar têkirinê bikin. Bi rastî ev jî nuqteka geleka giring e. Rewşenbîrê me neşiyaye kar têkirinê biket. Belê, belê. Ne, yanî Nivîsîna wî neşiya wel xelkî biket ku xelk em bêjin hêviya hindê bît ka dê sibayî çi nivîsît filan. Eger nûke em behsî Necîb Mehfûzî bikin bo nimûne. Yanî nivîserê ebqeriyê di vê cîhanê ye. Necîb Mehfûz bi zimanê cadê tiştê nivîsî. Here Beyn el Qesreyn, here Qesr el Şewq, here Haret el çi dî, here Herafîş. Ew heb zimanê cadeyê nivîsay. Ez wekû êkê li Iraqê fêrî erebiyê bûyim, ez kelîmekî nagihim çiko wî yê bo civakê Misrî nivîsay. Herafîşa tê de, şeqaweyê tê de, yanî ev tiştên herê tê de. Ew nivîsîna bi zimanê cadê bî dîkartêkirinê ket. Li dev me şairê me yê bi zimanekî dinivîsît ecnetê nagihin. Bes ew dî têgihît. Bizzabit. Dê romanê bi şêwazekî nivîsît gelek gelek kelîmêt an bijim peyvêt neyêt li astê cumhurî. Belku xwe mezin kirine jî yanî tîn dide ku ez vî tiştî zanim. Heta dê gotarî li rojnamê nivîsît, dê bi zimanekî nivîsît 1001 peyvêt biyanî dikete tê de lil'ilm gotarî wî bi kurdî ye. Ne bi fransî ye, ne bi tirkî ye, ne bi farisî ye, ne bi îngilîzî ye, ne bi erebî ye. Dê va xir zimana tê de bi kar înît, kurdiyê tê de bi kar naînît. Kurdiya bajêrî ya ku kartêkirinê biket. Baş e tu yê li rojnameka Duhokê belav key û xwendevayê te ege 2000 bin û ege 5000 bin û ege 10,000 bin xelkê Duhokê ne. Êdî tu va peyvêt mezin bo kê dinivîsî. Ev e kartêkirinê rûşenbîr nivîser ne jê ser cemawerî biket. Yê tê de semînarê yê bi zimanekî tax bi keşme tê nagehît. Bawer bike heta mehetatê te elamê jê welê hatîn. Ez hindeka nabêjim. Ev ê me yê dixwîne ku me gelek bijim kartêkirina li ser heyî. Bawer bike vê gavê hindek qenatê heyn em di kurdiya wan nagehîn. Bo me soraniya Silêmaniya neşra dîv da xweştir e ji badînî an ji kirmanciya ew pê taxivin. Xwe evê hemiyê kartêkirina xwe heyî. Heta şêwazê hişkê yê yê muxataba cumhurî gelek cayê heyî. Dibêjte te cigarekêşan qedexe ye. Tu dibêjî pa min ji kerbê te da kêşa. Li yabanê wextê tu pê xwe daniye ser salka gilêşî, kinîzê tavca te da dibêjte te thank you. Spas bo te. Yanî ew teneke musîqeyeka tê de dengî dê araseyteke dibêjte te ez memnûn im. Îden dê biçîk çît, dê pêxwedan te ser, dê zerfê cipsê hav te tê de, dibêjte gelek spas. Wextê teneke dibêjte wî gelek spas, keyfa wî tê careka dî diçî gilêşê êkê dî jî her hafta dê de beza bêjte wî spas. Ev islûbê muxatabê, ev ê zivir, ev ê cigarekêşan qedexe ye, rawistiyan qedexe ye, nizanim çi tişteha qedexe ye, bêhimvedan an nizanim çi tişt qedexe ye, qedexe ye. Ev e hindeca Redfi'lê bo mirovî çêdiket. Karvedanekî wekî te gote redfi'lekî bo xudanî çêdiket, hindeca cihêle ye betran e dibêjî temaş kervê te de. Gelek car Facebookê şêw sitêt erdekî yan wisa cigarekêşan qedexe ye dê çî sa devê xwe xub riqayî venît depo min kêşa. Yanî ev tişteyê hey taybet nav texa genca. Îden ev islûbê muxatabê, ev nivîsîna bilindtir ji astê civakî hindî êkê ebqerî yê yê bilîmet yê jîr. Kartêkirin ser êkî kirbît dê bînî ew e yê bo cumhurê xwe nivîsî. Yê bo xelkî nivîsî. Ew ê dibêjît ez vê şeirê dinivîsim piştî 50 sal dî dê qîmetê min zanin. Bes em dê bêjîne wî piştî 50 sal dî jî şairêt xwe hebin. Kes ne mecbûr e biga bişnî gav çî kefte ber dîwanêt salêt pêncîya û sîha ebqerî tê nebin Xanî û Cizîrî û Nalbend û Cegerxwîn ku ev e jî bi tilê destan e ev ê dî her êkî bo civakê xwe nivîsî. Anku her melayekî behsî xutbe da wan mirova bê têne mizgefta wî. Piştî 50 sal dî islûbekî dî xîtabeyê heye. Hane wekî min û te ev rûkena bitin. Ji ber jî em bêjin wê rojê jî dê romannivîsêt xwe hebin, dê şairêt xwe hebin, dê nivîserêt xwe hebin, dê mîdyakarêt xwe hebin. Xelkê te di vê qonaxê de pêdivî te ye tu tiştekî xêrê bo bêjî. Eger tu tiştekî binivîsî bo piştî 40-50 salê dî tasawira min ew xewn e. Tasawira min ew xewn e. Zor can. Mamosta em vê gavê dibêjîn pêşkeftin, teknolojiya û heta dîmayê û ev dem wextê lezê ye û ku bêjin dinya bûye banek û bagirdanek û heta dîmayê û sererayê wê hemiyê jî re ragihandin ku ev rûkeb şêweyekê gelekê mezin li Herêma Kurdistanê çêwe û ragihandinên profesyonal jî wekî ku dibêjin enî keftîne ber destê û heta dîmayê. Boçî em neşiyayîne îstîfade li vê teknolojiyê bikeyîn êk, boçî ragihandin neşiyaye rolekê bibînîtin evên ku cenabê te gotîn heger êkê wekî me neçûbîte Ewropa an her cihekê dî boçî bûne veguhastiye deng û reng belê sehkê vê salka gilêşî pê xwe dane ser dê ho bişte te pê xwe rake dê ho bişte te boçî em bibêjîn va her du texa êkî em neşiyayîne bi xwe bi kar bînîn ê dijî em neşiyayîne em bo xelkekê bêjinê hosaye. Bi rastî gelek ca gazindame ser eqlê Kurd eve bû. Çine derve hemî tişta dikin bes roşenbîriyê naînin. Berê wextê du bazirgan çûbane ji Misrê yan ji Lubnanê yan ji Şamê çûbane Fransa yan Îtalya yan Îspanya du roşenbîr gel xwe dibirin. Ew da bijne ez benî xwarino vexwarinê teve heqê baxîrê heqê nivisnê ji me bes wernewêrê bi xwe dinyayê bibînin kitêba bikirin herne methefa herin pêş heflêt musîqê û da zivrî nebe da faydê wa kiriba. Li def me ev eqlê tîcarî dafi'ê roşenbîrî hizrî li pişt nîne. Me berê îngê jî got. Ya duê heta berpirsêt me yê bilind wezîr in, perlemanî ne, ev mirovêt çarenivîsê vî miletî destî da. Diçine Lubnanê, diçine Stenbolê, diçine Ewropa, diçine Emrîka, diçine Korya û Yabanê. Bawer bike hemî tişta tînin. Mendera tînin, cilka tînin, new'ê tofka û çiklêta tînin, xirça tînin bes roşenbîriyê nayînin. Xite û data û nexşe û planê pêşkeftinê nayînin. Wextê neînin mişkileka geleka mezin e. Bawer bike her êk me welatek dît bît tecrubeyeka dîtî. Yanî li hindek welata bo nimûne pas belaş in. Muqabilî wê ew reklamê şerîke pasê vedikin heqê wa pasa derdixin. Heta nûke me li Duhokê pas nînin. Îden tu wextê tu negehiştiye vî mistewayê henê ku tu vê hizrê bikey. Şerîkek ya hazir e pasê belaş bide bîne bajêrê te û Beramberî wê ku bes reklamê xwe pasê Hinde tişta dê bo me înin bes îstihlak, bes bedxûrî. Kirîn, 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 kirîn. Mifa wergirtin ji miletî, mifa wergirtin ji xelkî. Yanî ev faydê sed sedê yê tacirî ji mistehlikî, aha evê ev ev rewşa aram û ewa henê têk da. Berê me xira berev hindê bir, dê çawa min jî mezreek hebît di jora nav da ava kem, çavil êkî bikem ku yê hevalê xwe dibete wê mezreê ve. Ez trimbêleke wisa peyda kem, çavil êkî bike çawa hût te he. Çavil êkî bikem ev çavlêkirina xelet metirsiya wê ser milet gelek. Yanî aya desthilatê çi çi giringî daye mirovê roşenbîr heta evro qidwe û pêşeng bît nav miletî de. Te here helbestvan û çîroknivîs û nivîser maaş nînin. Pare berîkê wan da nînin. Qîmetê xwe li bajêrî nîne. Desthilat qîmetê wextê nedetê, wextê desthilat qîmetê bidete êkê ne roşenbîr hemî ev cîlê dîv da, ev cihêlê dîv da dê çavil wî ken. Bîne çi mecbûr im çavê xwe bi kitêba ve qusîr kem û ez yê filanî dibînim û bêvanî dibînim û bêvanî dibînim. Ne edê wekî filanî kem îhtîmale dê bo min musteqbelen baştir bît. Çunku êkiş rêkê. Ku gelek bijim mela yan jî roşenbîr yan jî çîroknivês û heta domahiyê kartêkirinê li cumhurî bikin, ew rêze ya xelk û desthilatê wî mirovî digirît. Wekî em dixwînîn salê çila û pênciya mela êk ji xwedanê di qerarê ye li gundî. Çîroka de wextê dibêjin muxtar û mela û qazî mela hemî gava yê di nav de. Bo mela mekaneta wî elmî ye. Ji çîrokê di navdar melayekê gelekê berketî çî dide mêvanê Muawiyeyî. Muawiye yekem xelîfê Emewî ye. Muawiye mesînkê avê bo hilgire destê tu ye dibêje ez benî tu xelîfeyî yanî. Gotî ne ya te ev aflêke ne ya ilmî ye ne ya heke çî mêvanê dî bit ew dê av li destê te biket. An êk dê xizmetkarê dê li destê min û te her ket bes ev rêzgirtine ya taybet e ku tu alim î. Ev kulturê henê di nav kurda jî de hebû. Ew rêza zana û şaira û filana hey me hindek nav gotîn hebû. Wextê nûke dewrê roşenbîrî nizim bibît. Roşenbîrî jî xwe bi kelîma û nivîsînê û filanê bilindtir ji civakê dibînît. Civak dê li cihekî jît ew dê li cihekî dî jîn. Ji ber hindê jî kar têkirinê naketin. Cade dîbîte muellim. Wextê bo nimûne televizyon yan rojname yan radyo vî rolî negêrît, çeyxane û kafê dê gêrin. Mirovê sade dê gêrin. Nemana dewrê roşenbîrî cemawerekê sade û sivik dê peyda ketin. Û ez ji wê tirsim musteqbelen yanî bêt em gelek gelek li hişyar bîn. Belê. Mamosta wekî me li destpêkê gotî heqet pisyarên me gelek in û giringiya xwe jî heye di vî barî de lê demê me berev dîmohekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmohekê hebît tu şê kerem key. Min çi peyva dûmahiyê nîne ez gelek gelek spas bo cenabê hewe bo badînan sat her heyam heyam hizir li min diket updatek îhtîmale bo min jî di hizira de çêdibît ez dilxweş im gelek pişêm hindek tişta bi rêka hewe bigehînim gelek spas bo hewe Hîviya min ew e warê roşenbîrî, kesanet roşenbîr bişin pitir kar têkirinê li civakî bikin. Civak civakê me ye, em pirteka vî civakî ne. Eger civakê me pêş keft îhtîmal e heta di layenê yê netewî û serweriyê de Kurd dê mifayê jê werbigirin. Ez gelek spasî hewe dikim. Zor zor sipas bo te mamosta Îsmaîl. Ev e ergek e, ev e hîç tiştekî ne wextê kesanên wekî te tên dev me rûyîn nexwarê cihê serferazî û serbilindî ye bo me. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka Evrûke ya bername hewaya rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şiyabên pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn. Te hemû hîn û xeleke kadiyê vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.